Ji bajarê Kobanê, ji bajarê berxwedanê, serma, dorpêç, qutbûna kehrebe, av, înternet, lê li beramberî vê berxwedaniyekî pêhempa dîrokî li bajarê Kobanê tê kirin. Belê temaşevanên hêja em ê niha derbasî cem hêza parastina civakî bibin ka çawa amadekariyên vê berxwedanê dikin. Roj baş. Roj baş hevalino. Qewet be ji te re. Sax bin heval sax bin. Çawa berxwedaniya we bi nav û deng bûye niha? We hazirêtiyekî çawa kirî ji bo parastina Kobanê? Wela heval ê me bi navê Hêzê Cewherî em derdikevin parastina taxê xwe dikin, tax bi tax dikin, yanî kolan kolan dikin, hevalê me jî cebha de cihê xwe girtine, yanî ti carî em ji dijmin natirsin û rast e Kobanê hatî dorpêçkirine lê bes em em bi erka xwe radibin yanî ji heft salî heta 70 salî şerê gelê şorişgerî yanî çawa ku li bendavê destpêkê ku şer bû gel diçû bendavê dibû yanî pişt quwetê xwe de disekiniya û hîro jî rast e dîsa em dorpêçkirine lê hema em dev ji karê xwe û dozê xwe bernadin. Em parastina xwe dikin, em hevalê xwe derdixine nobetan. Belê. Win ji bo ev çeteyên ku dixwazin werin Kobanê, mesajê we çi ye? Wela heval em dibêjin înşala yanî em e bi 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 rihekî şorişgerî, bi serbilindî yanî ku heger em gî mirin bira were derbas be yanî ser cesedî me re derbas be yanî heta dolopek xwîn di me de ye em dev ji axê xwe bernadin em e parastina miletê xwe û gundê xwe û bajarê xwe bikin bajarê Kobanê kela berxwedanê yanî me bi 20 hezara şehîd daye.